Wextê hatiye ve 84ê bûye mifazat. Ê kar gotî Mam Celalê gotî bihêt. Wala çûm jî gand zer jî kin yazim gotî wextê mifazat nebû heng bikin. Nûşewanî gote min mifazat bi mifazata me yê kirîn û em ser em nagehînin netîcekî. Bes gote min kak Sedî Xwedê me 5 dînar hebûn. Em şon şerî 5 dînar bikin gotine. Gotî me eva kirî da îstirahet bikin. Carek ez cobam vere kir. Çûm gundekî bûn ew Nûşêrwan navê gundî nahate bîra min dît. Carek gotî ez çûm carekê jî em doçî baş bû. Wala kuşratê em xilas kirin. Ez û rehmetî şehîd Rauf bûn. Em çûne Heblîrê doçîne nik. Mufazat bûn işte xilas bû me nezanî. Wala sotfe me hinkî ew dî nemiyo çi kustat. Raufê gotî çenik Ebdullah şikira kustatî. Wala em çûne nik gote me dê çi ke me got wala çîne filan edî. Gotî baş wala hinek neçûn spêdê ceyşê gotî do kevne destê to. Gotî mela Mam Celalê çe filan edî gunde got piştî raniyê me gote em neşin pişatê ez ez û Rauf zirîne ve. Xwedê Seydê mesela enfala û nefsiyet û terbiya bîsiya xaseten Sedamî çekî reyam çekî ihtiyadî bû nisbet wan ne nisbet me. û ew Hizbil Be'es kirî Sedamî kirî hema çi nebî nêzîkî 500 600 kes pêti bes bozanî kuştin. Heke pêtin nebî kêm tê nîne. Aile ve hemî ve. Ba nakem êkê kot hebît pê xweş bît an muteessir nebît pê. Ma tu bawer ke êk asa bît. Yê 10 salî 5 salî bend oxer rakin. Wala xelkê ecnebî taban wek îlam comêro gelek îstînkar kir û tiştê ser nivîsîn. Belê maalesef hikûmetê me çûme tercüme nekirîne. Wezaret Seqafe. Cemaetê George Hebeşî Filistînî û hindekê dî jî tekîd kir gotê neke dê faşil bî. Ew jî gotî dê kem. Li ca dest avêtiyê û ê ku dîtîtiye ve gelek îcab wiha gotû ku dest pê kir û nocih bûn cemaetê Filistînê. Wallahi wê jî nizan ew ê ez jî nizan bizabe bes bo rast bûn. Yanî kesê temetûyê elaqat nebûn. Gel Ereba, gel Ecnebiya, gel Filistîniya, hemî la. Seyra ku da întîfaza pê dest pê kir. Ew şeva do bi dest pê kir. Yani îtîfaq bû do dest pê kir. Ez û Arif pêk ve heta Eyşa. Paşî Eyşa Gote min here ve ev şeve tecrîd bû. Ez çûme bi. Deyka Elî dînî şev eş xerra kirin gote hil û leşker hat. Min gote we nîne. Hinkî ku min gote we nîne. Bêhneka dî hat eş xerra kirin herim. Walla me dengê tivenga hêt. Spêdê cemaetê yekêtiyê çûbûne ew mexfereka li vêre li vêre û meqere û coba wan verê giş keba de jî neçûn. Mohîtê Mistefa yek verê kin sar got bila bihê de bibînim. Min jî got Mohîtê boş hewa gote min şivêdî nîne. Eyşo em ê cik vebîn. Gote min xwe esebî nekim. Heke İbrahim Hecî Melo nekirba da ceşik û ceşê vêre sete sedokî kin. Evet hatîn da întîfazê kan wekî me gulê bî Ne dûrê bû. Mecmuek ada ez bêjim top û bû hinda hinde hinde ed و teşhîs kir ku muhawile bikin dest kes destê xwe neketî. Zanî zêde seheldan bû çu tanzîmat nîne nebû. Yani textîteke bî teke piştî serheldanê ku dê çikand. Ço heta heyamekî piştî hêdî hêdî hebû cebhe çêkiribû îtîfaq da beyna ehzaba bû weze bera boşî çû. Belê Kurdistanê hebû belê vêca hindek tiştê mehdûd bû îdare ki meselen îdare nebû dewam nebû hinde yanî tiştê kêm destî dabûn. Ew jî ne mirovê ewî jî bûn muxtaz bin koşûrofa. Hema êk ji partî û êşî yekêtî û êşî dî û yani ew nebûn ku ev şûlê don nebe şûlê wo bî. Wele çawa bi rêve çî. Ez bo şîdî ma ke hêdî hêdî taban wextê întîfaz dibin sewret alemî ji hemî rasane ne yê me tenê rasanî ne. Seyda me simet nema li deva wî wextî. Şerê berê kujê. Li Ewropa bû gelek xirab seme ya zir. Te zanî û xetê qiyadê jî nînin. Heke em zalim bûn, me sehb kiribû siqet, partî jî dixwe sehb kiribûn em bûn, ev muşkile çênedibû. Bes dibêne me bireqisin, bireqisin. Rîne xorê, rîne xorê. Ev ne hizbat ye, eyb e, şerm e. Bo endamê hizbî tenazulê ji tişt reyekî bike ya dirust. Şerê berokujî nedibû heke partî yekîtî qewat hebûn. Qewaidê wisa ku qiyade jê tirsiya ku ev dê tiştekî ken qiyade neşîtê. Ne. Dest xwe qutin, dest xwe qutin. Reqisin, reqisin. O ev e jê dişîtê. Muhekkek ji qewaida tirsiya binoken. Ha? Nûke jî em ew zaromin. Biroderê tanzîmatî hema li muhafiza Dûkê bijî. Qenaetê min her du hizb partiyekî tê 10% du kitêba naxînin. Dê çawa pêşkevin dixtor? Dê pêşkevin? Cihêlê me yê musaîd de şevê du norgîla keşî bîzî noro bidat musteîd nîne heyvê du cora pişte mektebê kitêbekê bi kurdî bînî bixînît. Ya duwî li hemî dewleta hemî şeba tebeqa wesat gorîna diket. Tebeqa me ya wesat Beraw gelek xirabca çît. Beraw xirabca çît qet mirovî barî jî vê tebeqa navên cînî ne ku tu şêt guhrênekî biket. Jin zan înşallah ez ê xerat bim. Heke her du qiyade îman û mebdeî nebine êk ev li xwarê no peyda bît. Lê peyda bî çimkî me ew qaîde nîne ku em zextî ser qiyadê xwe bikin peyda bibît. Bilaks ez muwazzef im daîrekê. Heke maaşê min ê melûm e, ma heke min qet ser ku 20 deftera ava kir. Tibbê li axir mudêl bin min bî nabêne min teşkîlê na. Heke Me got ey ka teşkîlê na. Belê întîfaza bibî malum bû Kurdên Iraqê çûne Îranê, çûne Tirkî û Elmanya Iraqê her yek çi heye. Piştî li biya kaderê hizbekî ve serî bî hedo binî ew meaşehê mehdûd e. Ew tesirif gelek kes heye ew tesirif diket ne ya wî meaşî ye. Êk berî teşkîlê na. Heta nû ke midîamek, wezîrek, kesek hebs kê serandê? Ha? Ma ma wijdan e sibehî te ez teqdîmî teyînekê bikem bêne min tu partî yan tu yekêtî. Li vêre bî Silêmaniyê bî çi edî bî. Ha? Çîno hinde ve hinde sal em hikûmet bila evî dî dana bo ev Iraqê hebû insan ev çi be ev teyînatê. Meclis xidme. Meclis xidmet dana bo lê xwe teqdîm kir çi imtihana xwe da wê nacih bû nacih bû nacih çi ne. Heta nika me meclis xidme nîne. Ek aql as müdîr amek aqlên berî di biro derî diheyn kemo. Tu ji hel wêre be bila û profesor be. Bes hekû meclis xidmet dana ev hemî nabe. Walla raya min ya ji hemiya muhîmtir Wehdeke wetenî pê bê bîbî barî pêk bihêt. Ev esas e. Heke ev nebît yo li her ser axiftinê û televîzyonê û ceyda bît sifr e netîce wî. Îlla qenaet bihêt ku wehdeke wetenî çêbibît. Qenaeta min lê dê hemî dê çêbin. Çimkî heke wehda wetenî çêbû dê muhasebe jî hête kirin. Heke muhasebe nehête kirin wehda wetenî nebî dê çawa bî seyda. Seyda Mam Celalî heke siqe duekî gelek îhtiram wê dît. Hevalînî jî hebî gelekî heval û xwe ji bîr naket. Eva hey eva tiştekî esasî bû ku heval ew ê Mam Celalî hevalînkî bi zîzî pêlît. Yani ne. Heta ev hev kevin jî Silêmaniyê li gel Şokirî Bey Nûkel ev ê ya duwê Mam Celal ê çav Tu bi te diraw gelek e Yani te rastî got ba gelek pê xweş bû. Yani min gelek cara yê gotiye dovê me çi car ji belkî kes nehiriyo bêj dovê me celo xelete ne. Dovê bû jî kes ne belê çunkî mumkin tu yê êkê xelten yo çî xelet tu mesikitî. Îhtiyarî bû yanî ne ewa çeşe yan çot ewa goto gelek bide min hevate gelek çî tezanî ne mesela Mam Celal e mana Mam Celalî di wezekî ragirît tezanî kes nîne li qiyada yekêtiyê ku cihê Mam Celalî bî ew qiyadiyet me jî zan wê Biradeke gotî bêjît Mam Celal e, Mam Celal e, her Mam Celal e. Ev ji hizbekê diye yanî kes neşit cihê wî bigît. Seydo Wesakê bela xirobî çî? Me wextê besê wextê hikûmet ehzabê erebî çine wehdê wehde nabeyna we de ne destê we yê ku me îstiqlal nekir. Piştî bûne hizb, piştî bûne kütle, bi quwet keftîn. Gotî cî kurê xwe qutaş tu rîs ovê nebe. Divê me rîs berde çû bî ser şî çi bikî bi zehmet e. Û got wî Ekimam gelo çi bû nav muarıza Iraqî de lûxetek bû. Ev ê çend lûxetekî dî. Ew lûxetê wî nizane Îmam Celal Lûtê ku qenaetê pê bînî. Ma Sîsanî qesde gotiye Celal Talebanî ew dê semamel emane li Iraq. Te ho dîtî. Notweyekê heta du sê saleka yê min gel ew gelek baş bû cemaetê PKK. Min bû meşhûr jê kirî. Yani gelek muhtacî gelek tişta bûn me hebû dikirin. Heta wextê partî û şer jî mecmû kes birîndar hebûn, Mola Hesen Kîstanî bûn. Heta Mam Celal hatî çû Sûriyê birin teslîmî wek. Seyîd eve 20 sal pêtir e me hikûmet heye, manî ne. Heta nûke çend wezîr, çend midîr am muhasebe we hate kirin. Weye heta nûke çend kes hatine girtin çimkî diziya kirîn. Çend. Sîka Dihûkê Di mînî deh roj bû îdê, bele ku hemî bû debil. Tiştê sed dînara bû çû 200 dînara. Ke nûke jî her wesa ye. Êk nobê di ku ev hing bû çi hûte nehe. Ticaret dilê xwe new, hemî tişt dilê xwe ye û sêqat û çoxat û Taban selbî ser miletî zivrit. Metalîbê xelkê hikûmeta Kurdî teş cih neyînan. Bilakis xelet xirabtir lê hat. Modê çi min barî te hebî teke tiştekî bo min nekey. Min barî te hebî. Çêdbî ku bi ereb bêjin yê muezzefê dane cihê wî misteheqî wî me wî cihî nebîn ez zanîtim. An ez perlemanî bî mureşih cihê hinde nezanî çû. Mesûlê hizba Gelek ev muhafiza wî mustewayî ne. Ku ço tawnek qel xelkê ken ku çi ken ku çi ku ço bî. Ji millet millet milletê xwe çe çi ket. Milletê ku xwe da kuştin û întîfaza kir û teslîmî hizba kir û xelas. O çi dît ve dihen. Me biji ek ew çi nekin dê çi dikin. Seyda qesrekê. Qenaata min di şeş heft heyve ova ke wenî ne. Şeferekê bînî dê bi çendê xirab ket. Du saeta. Îcar gelek ev zehmet e. Divê ser û konî şêrî nebît de tu avê binî şêr vexwî. Ser û koniya şêrî de. Zanî ser û koniya şêrî de ya mujtemekê feqîrê nîv cahil bi navê cahil. Î devaza ev e bî.